Ev bajare dikeve sêgûşa di nêvbera Bakurê Kurdistanê, Rojava û Başûrê Kurdistanê. Bi sinûrên destkirt yên nêvdewletî dikeve nêvbera sinûrên Tirkiya, Sûriya û Êraq. Derwazeyekê sinûrî û bazirganî yê bihêz e. Mezintirîn deriyê livînên bazirganî ye bo demara abûra Êraqê û Başûrê Kurdistanê bi giştî. Dibêjine vî bajarî Duhok. Siruştekê ciwan bi taybet bo geşt û guzarî yê serincrakêşiyê hey. Li sala 1969ê bûye parêzgar. Li çardeya meha sê ya sala 1991ê yekem guleya serhildanê bi baregayên rejîma Be'es li nav vî bajarî hate teqandin. Merem ji serhildanê dirûstkirina azadiyê û bidestxistina wê bû. Heta ku xelk li vî bajarî weke bajarên din yên Kurdistanê ku serhildan tê de hatin kirin, bi xweşguzeraniyê û xizmetguzariyên jiyanê û pêgeh û astê aborî yê baş bijît. Heta ku êdî ji dahat û berhem û samanên ser erd û bin erdên vî bajarî û vî welatî berhemî wergirît û mifayan bibînît. Bajarê Duhokê jî serhildan kir. Îro 26 sal li ser serhildana bajarê Duhokê derbas bûn. Stafê abûr bo vî bernameyî dê vê pirsê azirînît heta ku bersiv bi dest me bikevît. Bi gotinên şareza û bisporan, bi gotinên aborînasan, bi gotinên aliyê peywendîdar û hikûmî, erê di 26 salên raborî yên serbixweyî û desthilatdariya Kurdî li bajarê Duhokê weke nimûnek ji bajarên Başûrê Kurdistanê çi hatiye kirin weke xizmetguzarî û ewa hatiye kirin li astê pêdivî bû bo bazarî û dirûstkirina dahatî û li astê pêdivî û hemberî wan dahatên mezin yên vî bajarî bûn yan jî kêmtir bû. Kî kemterxem e û çi diviyaba hatiba kirin heta ku ev bajare baştir ba eger xizmetguzarî di 26 salên raborî de di kêm bin û ne di ast de bin. Ez ê piçekê zivirme tarîxê, mêjûyê. Hemî xelk zanîtin Duhok li sala 69ê ya bûye parêzgeh. Qezayek bû ser Mîsil ve. Wextê bûye parêzgeh piştî hingî siyaseta rejîmê êk li dîf êk yêt ku Îraq rêve dibir siyaseta îhmalkirinê bû bi rastî. Heta sala 91ê heta serhildanê jî çi xizmetguzariyê wesayet berçav bi vî bajarî nehatibûne pêşkêşkirin. Ji bilî nexweşxana Azadî ku mirov şêt amaje bes pindê bidetin. Eger ne wekî dî li vê parêzgehê hemiyê çilê nebû mirov sehketê û bajarê Duhok xwe bajarek bû yê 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 gelekî biçîk bû. Yanî eger bîra xelkê bêt heta salê 2000ê jî teqrîben heta filka KRû zêdetir Duhok nebû. Yanî şên rûberê Duhokê teqrîben dewrûberê 45 kîlometre çar goşe bûye. Mabeyna her du çiya vî çiyay û vî çiyay yê roj yê Bakur û Başûr 5 kîlometre bû teqrîben avedanî û eger em sehkeynê zêdeyî ve ji bêjî nedibû 15 kîlometre dirêjahiya bajarê Duhokê. Yanî me gelek jî got 45 kîlometre. Nûke 2007 me ev amajeyek e ku çend Duhoka mezin bû ji 91 heta nûke ew master planê hatiye amadekirin bo vî bajarî û dewrûber, bajêrvaniyê dewrûber taban qeza Sêmêlê jî çiçe digel vî master planî bîte 400 kîlometre çar goşe. Em şêmê jî 10 qat ya mezin bûy bes taban hemî nehatiye avadankirin. Proje jî nefsa tiştî. Wextê hikûmeta Herêma Kurdistanê sala 92yê hatiye serkarî. Duhok çend taxeka pêk tat, bîra xelkê têtin. Yanî bû nimûne behsê Maltayê bikin, biharibtir kolanê wan ax bûn. Heta piştî serhildanê jî ku taxekê gelekî kevnê bajêrê Duhokê ye. Hindek qêr û hindek konkrît hebûn hindek kolana. Bes rastî gelek kolan hebûn ku hişta çênekirîbûn. Wextê hikûmeta herêmê hatiye serkarî, terakuma negehandina xizmetguzariya ev hebû. Naxir ev 26 sal e du qînaxa da mişên helsengînin. Qînaxa berî 2003 ya piştî 2003. Ya berî 2003 ji dahat gelekî kêm bû. Yanî bi zorî hindekê pêdivî pê hatine dabînkirin. Çi gazinde me nebûn an xelkekî nebûn ne gazindê hikûmetê bes wî wextî em ji gel şat razî bûn xelkek rêncber bibû xelkekî berê wan şolî bi xwe dikirin wan rêncberî dikir. Piştî 2003 û nexwest me piştî bihayê neftê zêde bûyî we bûdce zêde bûyî hikûmeta herêmê derfeteke mezin hebû vê jêrxanê pêş bixîtin. Hikûmetê pitir berê xwe da Pêdiviyêt rojaneyêt xelkî, yanî evro heta sibahî neyêt ji dirêjxayan. Lewma jêrxana aborî hate nehate encamdan. Heta ew ew wekû bijîn kareba hatiye, wekî min tenê bijîn bo karebê ew ew projêt hatine damezrandin, Çi meyarêt aborî tê de nînin. Ji destpêkê jî berî hişta heft heşt sala bû min ez yek şa bûm min gotî ev proje di berhemînana karebê nike bi vî sîstemî xwe nagirît û ev kêr nahên çunku aborî tê de nîne tekalîfê kar şûl kirina wan gelek gelek şiyanêt xelkî de nînin û gelek ne wekû çi dinyayê ye ev ev mihetê te bû wextêt Kurd in eger meşakil çibûn, zîlzalek bêt an tawar awe ku em bêjin nebû ber berdewamiyê ev bi tenê mifayet îhtîmalek kesa tê de hebe. Bajarê Duhokê deh qasî hindî xwe mezin bû di dema 26 salan de. Anku nêzî her salekê 80 ji sedê ji bajarî zêde bû. Ev yek li dîv standardên zanistî anku jiyaneke mezin û pêgehekê aborî yê mezin û xizmetguzariyên berçav bo vî cihiyê hatine kirin heta ku wisa jiyan li vî bajarî berfireh bibît û xelk ji derdorê wê û ji cihên dûr qesta vî cihî bikin û lê bijîn. Heta ku bajarek wisa mezin bibît, di welatên derdor de bi vî awayî bi lezatî û bi berfirehiyeke mezin gelek bi kêmî dihêne dîtin. Bajarê Duhokê mezin bû, lê ya em dixwazin bizanin kîjan qonax bandorên xirab li ser bajarê Duhokê hebûn û beriya serhildanê hikûmeta rejêmê pêgehê aborî yê Duhokê dizanî û li dîf wî pêgehî xizmetguzarî bot kirin yan planê darêştî hebûn heta ku li pêgehê aborî yê vî bajarî jî bidet. Demê Duhok heta berî serhildanê jî wî di bajarekî yê biçîk bû, bê xizmetguzarî bû. Yan jî wekû siyaseta hikmetê wî demê hez kir ku Duhok gelek paş bimînîtin. Lê piştî serhildanê û delîvêt karî û bazarê azad ew ev avadaniya li Kurdistanê çêbûyî, bajarê Duhokê jî gelek berfireh bû. Anku şiwa taxê di gelekê jimara we kêm weke nêzîkî 43 taxa ye. Helbet va taxa xizmetguzarî pê dibin. Xizmetguzariyê ku bajêrvanî pê radibîtin şiwa xizmetguzariya vekirina cade ye, dîsa çêkirina parka ye û karê me ji hemiya girîngtir in ku paqijiya rojane ye û gelek karê dî ku bajêrvanî pê radibît. Demê bajêr gelek berfireh dibîtin helbet barê bajêrvanî jî gelek giran bîtin. Ji ber hindê gelek car me hez kiriye ku em pitir xizmeta Duhokê bikeyn, pitir xizmeta bajêrê bi xwe bikeyn, lê ew ji destê me hatî û ew şiyanê wekû karmendê di bajêrvaniyê me dirêxî tê de nekiriye. Eger em berê xwe deynê bajêrê Duhokê, mixabin dê berê xwe deynê wekî gundekî biçîk lê hatiye. Ji ber wê dirêjiya dîrokê eger em berê xwe bideynê, ew şerê di Herêma Kurdistanê de qewimîn, xelkê gundê me ku pitir dîf ewa her heft qezayê di parêzgeha Duhokê, bara pitirî ji xwe berî bi Duhokê hatîne, Duhokê wekî gundeke mezin lê kiriye. Vêrê jî de eger em berê xwe deyn berawird li gel parêzgeha Hevlêrê ku wekî paytextê Herêma Kurdistanê û her wisa bajarê Silêmaniyê, mixabin dê berê xwe deyn ji gele laya ve Duhokê li pişt guh tê havêtin. Xizmetguzarî xelkê me bo her însanekî, bo her xelkekî berê xwe bideynê av e, kareb e, cade ye, evroke înternet e, veguhastin e. Berê xwe bideynê ji bo riya hemiya ve mixabin pêşketin xwe venedîtiye. Di warê perwerdê de yê saxlemiyê ve eger em berê xwe bideyne xizmetguzariyê nîva bajêrê Duhokê û bajêr û bajêrkên parêzgeha Duhokê û komelgeh û la û gunda ve çê navxwe bin dê berê xwe bideyne cadê tu gelek gelek siqetî pê ve diyar e, tase tê de zor in, qê rêwê ne wekî pê tiviye. Her wesa ev cadên ku komelgeh û bajêr û parêzgeha Duhokê ve têne girêdan heta nûke gelekî şohêşta salê heftêyan e. Salê şêstan e. Qêr nebûyne, ax in, teng in, tese ne, toza li havînê, li zistanê herî ye. Ev e eger em behsî ewê bikeyn, her wisa eger em behsî karebê bikeyn, dîsa dê berê xwe dênê bi deha gund û komalgeha ew hene heta niha kareb negeştiyê, wekî pêtivî kareb negeştiyê. Torên avê her wisa negeştîne gele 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 taxên Dihokê. Li dîv gotinên şareza û pisporan li dîv gotinên xelkê sivîl ku stafê abûr di nava senterê bajarê Dihokê de digeriya, gelek gileyî li ser hindek Pêkhateyên jêrxaneya aborî hebûn. Gileyên mezin li ser hindek sektera hebûn, bi taybet rê û ban û berhemînana karebê. Lê di xweşhal bûn ku xizmetguzarî û dabînkirina xizmetguzariya avê û berhemên avê li Başûrê Kurdistanê bi taybet li bajarê Duhokê planeke domdirêj bo hatiye darêştin û pirsgirêkeke wisa mezin li bajarê Duhokê nemaye bi navê pirsgirêka avê, lê pirsgirêka rêwbanan û berhemînana karebê nehatiye çareserkirin û gelek bi dûrî xelk vê pirsgirêkê dibînin ku bihête çareserkirin. Erê çi sedem bo vê yekê heye û boçî pirsgirêka mezin li ser sekterê veguhastinê û berhemînana karebê li bajarê Duhokê heye? Duhokê Îhtîmal e bo hemî kertên aborî ya berhev bît. Heke tu sehkê rêkeka bazirganî wekî me gotî, diviya rêkêt baş, otobanêt baş hebana, heta eger rêka qîtarê jî heba et bît. Yanî heta mubalix nebîn di weşo de kilfa wê ji mîzaniya hikûmetê pitir bîtin, ewana em yanî neşîn bijîn bes em şiyan rêkeke baş çêkeyn. Ev e yek. Ya divê devereka çandinê ye, diviya binya tehtî ya çandinê ya berhev baye, ji mexazina bigire, ji tebrîdê yê ku cihê teswîqa berhemê we dîsa cihê piştevaniya ya heqlî ya cotyar e. Dîsan geştûguzarî. Di wekî devereka geleka ya merxûb e ji xastan ji hemî parçên Iraqê bo geştûguzariyê cihekî rehet e. Yanî biyavê geştûguzariyê heye bes projeyê geştûguzariyê tiviya pitir hatibûn we dîsa wekî dibêjin jêrxane bû vana. Jêrxane jî çi ye? Rêk e, kareb e, îtisalat e, mesailê tehwîla pareyê ne, mesarif in, çi disa li deverê cuda cuda Hat bana çêkin ne bi tenê da xizmeta aborî ke. Xwedêya şêm bêjim 40 sedê 40 sedê xizmetguzarî hatine pêşkêşkirin 60 sedê maye. Eger e berxwe bideyne bes bajêrê Duhokê ku wekî paytextê Badîna ye ev rûke ne hêla tramvayê tê de ye ne metro tê de ye ne bêjîn Straßenbahn her bajêrekî Ewropî tiştekî navekî heye bo bo hêlên veguhastinê nîva bajêrî de Heta hêlên otobûsê pêşketî di vî bajarê de ne. Heta nûke em hêşta yê bi refê ku serê tê nûçên xelkê me di parêzgeha Duhokê de. Eger em bi xwe dêne bo derveyî parêzgeha Duhokê her me hîç tiştek nîne. Ev eger em behsî bes veguhastinê bikeyn, behsî karebê bikeyn tu berê xwe bide wekî wekî tevnê tevn pîrkê di nîva bajarê me de bi seda kabil û têl li vî bîna vî avahî bo vî avahî çin. Cadê me eger tu berê xwe bide hêşta senterê bajarê Duhokê wekî xwe ye. Wekî xwe ye. Ew cihê ku em hemî tê de piyasê dikeyn wekî xwe ye. Yanî bajêrekî wekî xirab diyar e. Mixabin. Yanî hîç pêş ciwaniyek neketiye bajêrê Duhokê. Pêtivî bû li dîfê qurbaniya vî bajêrî de xelkê vê parêzgehê de pêtivî bû bi Duhokê pitir pêş ketba, ciwaniyek pê ve diyar ba. Ma xiribê tiviya me pîver hebin. Bê pîver mirov axiftina bê pîver, axiftina bê pîver ya rastî ne cihê xwe de ye. Rastî heta nûke me Çi me me ne qiyas kiriye kan em çend şox dinin. Bes em a pêş çav bêjîn helbet Duhok gele tişta ya mexdûr e, gele tişta xedra li Duhok hatiye kirin. Heta bi dabînkirina îhtîmal e. Yanî muşareket desthilatê de ya kêm e. Yanî me çend xelkê Duhokê ji çend rêja dengdana we çend e, çend endamê perlemanî wê heyîn, sehkeynê me îdarê de gelekî kêm ê heyîn beramberî vê. Eve jî ev keltûrê yanî deverdariyê û keltûrê eşîretgeriyê ev ku me sax kiriye ev ê hemî tesîra xwe yê ser dîsa kirî. Taben ekîd ez Ez Hevlêrî bim, ez ê xist indî bişêm dê bo Hevlêrê înim ez dohkî min çê min dohî jextê ez dohkî ez siltê da nebim ez mama bê xuda. Bajarê Duhokê ku dikeve di nêvbera çend çiyayekan de, dol û deşt, berzayiyên bilind, daristan di nav de têne dîtin. Rûbar û cûyên avê bi zelalî di nav de berçav in. Ev sirûştê wisa çi xala ciyawazî di nav de hatiye dirûstkirin heta ku Duhok ji hemî bajarên din cuda bibît. Çi xizmetguzariyeke wisa di nava vî bajarî de bûye simbola Duhokê û Duhok pê şanaz e. Mestafê Abor ev yek ji kesên peywendîdar û bispor pirsî. Eger Duhokî wekû bajêr cudabûna me, helbet ji bilî ciwaniya dîmenê Duhokê, me paqiya xwe em şanaziyê pê dikin, xelkê Duhokê. Helbet peyveka serokî jî heye ku li 2013 demê hatiye Duhokê gotiye heqê we hîn şanaziyê vî bajêrî bikin, çimkî roj bi rojê çend estê me Duhokê ez bîm ev bajêr e roj bi rojê paqijtir e û ciwantir e. Ji ber hindê bîtin şoreşa destpêkirina paqijiya bajêrê ku vê gavê Duhokê ser astê Iraqê û Kurdistanê ya yekê ye paqijiyê. Helbet ne tenê bajêrvanî berpirsyar e ji wê hindê lê xelkê me gelekî harîkar e di gel me de, xelkê me li wî astê roşinbîrî ye ku gelek harîkarî bajêrvaniyê kiriye. Nûke bajêrê me ji paqijtirîn bajêrê Iraqê tenya sînûyê di Kurdistanê seray wê rêja ku aware bû ku dibîtin Duhokê ji hemî bajarê ji pitir xelk lê aware bûye lê rûyê şaristaniyê û paqijiya Duhokê her hatiye ragirtin. Em şanaziyê pê dikin. Gelek kes demê şandê me ji Bakurê Kurdistanê dihatin şandê bajêrvaniya. Yek ji we kesa ku gelekî benyaz bû. Sêdê Ebdullah Demirbaş ku Serokê Bajarvaniya Sûra Amedê bû, çend hatin gelek keyfa bi Dihokê tat got her hindî çi care em tên Dihok em paqijtir dibînin. Rastî û gelek kesê di jî Kak Bekir Şiwanê Serokê Bajarvaniya Wanê bû. Dîsa kesê evê di biyanî jî tatîn her kesekê serdana me kirî paqijiya Dihokê di ser soma bi rastî. Ev e cihê şanaziyê û em spasiya xelkê xwe dikin ku ew gelek alîkarên gel me wekî bajarê. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî bo serdanekê hate Duhokê beriya demekî. Di serdana xwe de digot her kesê bihê Duhokê bibînît sersam dibît bo paqijiya vî şarê ciwan. Vê paqijiya bajarê xwe biparêzin li hewe pîroz bît. Anku simbola cudahiya bajarê Duhokê ji hemû bajarên din yên Iraqê paqijî û jîngeh parastin û tenduristî û sekterê tenduristiye li vî bajarî ku dihête dîtin. Ev nîşana cudahiya bajarê Duhokê ye. Lê niha qeyranên mezin bi ser bajarî de hatine. Hejmarên mezin yên awaran di nav de ne. Pirsgirêka herî mezin ku ev qeyran û bandora wê zêde ji her bajarekê din yê Başûrê Kurdistanê li ser Duhokê diyar bûy, çi pêdivî ye bihête kirin heta ku dûbare pêgehê aborî yê Duhokê bilind bibît û dûbare Duhok bibîte senterekê bazirganî û deriyê sinûrî ne bes bo Başûrê Kurdistanê belku bo hemû Iraqê. Bi gotinên şareza û bisporan baştirîn xal divê em xwe amade bikin bo qonaxa piştî rizgarkirina bajarê Mûsil. Ji ber ku deriyên gelekên berfireh yên bazirganî dê vebin li hember eniyên Duhokê heta ku xelkê wê bi temamî bikaribe pêgehê xwe yê aborî bilind bike û rewşa xwe ya aborî xweş biket û hikûmet jî dikare di vê delîveyê de qeyranê ne bes li ser milên bajarê Duhokê. Belku li ser hemî Başûrê Kurdistanê sivik biket. Rastî ew gelek geleka cihê xwe de ez xwe wekî take kesek wekî kurdek ez bînim azadkirina mîsel gelek geleka giring e ji bo parêzgeha Duhokê dergehekê tenefusê ye dergehê yê kar ye yê siyahetê ye yê hindê ku xelkek pişê ji mala xwe derk çît bi wê derê bes eve dimîn de serwêrê ku dê me cîranekê çawa hebîtin mîsel eger cîranekê yê wekî berî nûk hebît Mixabinî ve dibêjîn dîsa em dê tûşî wê êkê bîn ku em neşêyîn der wî dergehî vekeyîn heta. Eger hat û ew jî piştî vî şerê vê nehametê bi serê wan jî hatî fêrî hindê bibin tecrubekê bi xwe ji vê vî şerî werbigirin ez bawer im jiyan dê gele zî pêş kevîtin dê kar di Kurdistanê de gelek baş tê bîtin. Tebîî hikûmeta me li ser hindê sekiniye ku dest pavêtê kertê taybet bîntet bîntet gorepanê de di hemî sektera de kertê taybet eger dewrê xwe nebînîtin bi rastî em pêşketinê nabînîn her borekî de em ê berê xwe deynê ewa hikûmet serperiştiyê diket necahetê danîne êk êkê em vê de biçîne xwarê vak sektera berê xwe deynê lazim e hikûmet Girîngiyeke herî baş piştîvaniya kertê taybet bît. Eger em berê xwe bideynê bo nimûne li gel devera kertê taybet karxanek danaye lê ne rê bû çûye wêrê, ne karepekî pêtivî çûye, ne of rakêşaye wêrê ji ber hindê ew kertê taybet neşiya dewrê xwe bibînîtin. Dîsa seqet bûye û li cihê xwe rastiyaye. Parêzgeha Mîsal geleka giring e bo Duhokê. Taban wextê DAIŞ dîmahîk tê din bes Mîsal nîne. Rêka Duhokê hatiye girtin ji hemî la ve. Rêka Duhok dergehê Îraqê hemiyê ye. Zax û Duhok dergehê Mîsil e û Bexda ye û Kerbela û Necef heta Besra ye. Yanî kartêkirineka zor erênî dê hebîtin wextê ev dergehe careka dî vedibine ve. Ji layê bazirganî ve, ji layê pêşesazî ve, ji layê kiştokalî ve. Bo nimûne em şên bêjîn projeyê hêkê bedeliya ev hêke bo hemî Iraqê diçûn. Bes teban piştî ev rêke hatîne hosa vî şiklî hatîne kontrolkirin an rêk nexweş bûyn. Ev yekî ji mîsala bûye, yekî ji nimûna bûye. Bes min divêt amaje bi hindê bidem ku rastî hindek projeyê stratejî bo nimûne me nûke Em wek bajêrvanî ewil car e em tûnêla çêdikin. Me tûnêleka li Amêdiyê çêkirî ku bajêrê nî û kevn pêk ve tête girêdan. Cada derwazê Amêdiyê cadeka zor pêşçav û rêk û pêk e. Dîzayn û hendeseyeka zor rêk û pêkê hatiye çêkirin. Tiştê baş piştî wextê mirov xwe îdara xwe biketin. Xelkê me Duhokê yanî li Îraqê xirê Hindî nûke hindî Kurdist wext Îraqa sal heta sala 91ê hindî Kurdistanê nûke zanko lê nebûyne. Duhokê bi tenê parêzgeha Duhokê nûke şeş zanko me yê lê heyn. Yanî ev hemî bisporî ye û şarezayî ye. Bi şiklekê teorî tê tewerkirin. Li dawiya geşta me ya stafê abûr di nava bajarê Duhokê de em gehiştin vê encamê. Cihekê stratîcî bo berhemînana kiştûkalî. Cihekê stratîcî bo berhemên avî, bo berhemên geşt û gozarî û berhemê karebê. Siruştekê temam yê ciwan, jîngeheke paqij û keş û hewayekê pak. Xaleke sinûrî di nêvbera sê sinûran yên cuda li dî fiyasayê anku sê cûrên bazirganiyê jî li vî bajarî dihêne dirustkirin eger plan hebin. Xaleke din, cihekê temam yê tendurist û yê zanistî bo dirustkirina şoreşeke pêşesazî û berhemên pêşesazî bi karge û kargû û embaran be. Li vir berhemên ajalî jî jîngeha xwe dirust kiriye heta ku bihêne berhemînan. Lê tenê ku encamê divê em bi xal diyar bikin û li ser birawistin, divê girîngiyeke mezintir bi jêrxaneya aborî ya bajarê Duhokê bihête dan û planên stratîcî û domdirêjtir nek planên demkî bo vî bajarî bihêne bicihînan. Projeyên hatîn helawîstin eger bi bûdceyên hêdî hêdî û kêm bin divên bi dawî bin. Ji ber ku eger ev bajare bi temamî ji aliyê jêrxaneya aborî û pêgehê aborî pê bigehît berhemê wê dikare hemû Başûrê Kurdistanê bi xwedî biket û bazarên Iraqê û derdoran jî bi berhemên xwe. pir biket.